Hûn li ser vê vîdeolê tiştekî dibînin, ez ê ji we re behsa wê bikim. Xiristiyan li Rojavayê Kurdistanê. Îro em ê ji we re behsa rewşa Xiristiyanên li Rojavayê Kurdistanê bikin. Min got ji nêzikî çar mehan vaye diyaloga Suryan û Aşûriyan dest pê kiriye, berdewam dike lê aliyên wan ên siyasî li ser sê beşan hatine parvekirin, li ser sê cebheyan hatine parvekirin hûn dibînin. Yek ji wan rêxistina Aşûrî ya Demokrat e di nava opozisyona Sûriyê de cih digire û yekemîn rêxistina siyasî ye sala 1957 da li Sûriyê hatiye damezrandin. Rêxistina duyem rêxistina Aşûrî yan jî kombûna Sûriyê ya dayik e navê wê rêxistinê ye. Hêza wê ya leşkerî jî heye bi navê Sotoro hûn wê hêzê nas dikin. Sala 2013 li bajarê Hesekê hate damezrandin lê ji ber ku ew rêxistin alîgirê hikûmeta Sûriyê ye di nava diyaloga Suryan û Aşûriyan de cih nagire. Partiya Aşûrî ya Demokrat û Yekîtiya Suryanî di nava Encûmena Sûriya Demokratîk Mesedê de cih digirin, beşdar bûne û hêzên wan ên leşkerî hene bi navê Encûmena Leşkerî ya Suryanî, her wiha hêzên Sotorê jî hene. Ew ji sala 2013 ve li bajarê Hesekê hatiye damezrandin. Li Cizîra Rojavayê Kurdistanê hejmara Xiristiyanan gihîştibû berê yanî nêzîkî 100,000 kesî lê niha hejmara wan daketiye kêmî 20,000 kes yên din koçber bûne. Fermandariya Encûmena Leşkerî ya Suryanî di sala 2014 de hatibû avakirin. Ew hejmar piştrast kiribû wê demê û gotibû ku metirsî li ser hebûna 100,000 Xiristiyanî li bakurê rojhilatê Sûriyê heye. Li ser asta Sûriyê 8% xelkê Sûriyê Xiristiyan in. Li gorî amarên aliyên wan ên siyasî hejmara wan li wî welatî yanî li Sûriyê 1 milyon kes e. Ji wê rêjeyê 4% Siryan, Aşûrî, Kildan in û 4% jî Ermen in. Li Cizîra Rojavayê Kurdistanê 10% pêkhateyên Suryanî, Aşûrî, Kurdan û Ermen hene. Navçeyên Rojavayê Kurdistanê jî ku Xiristiyan lê dijîn, ez ji we re behsa wan navçeyan bikim. Qamişlo, Hesekê, Tirbe Spiyê, Dêrik, Dêrika Hemko, Rimêlan, Amûdê, Dirbêsiyê, Serêkanî û Til Temir berê çend malbatên Ermen jî li Kobanê hebûn lê Piştre piraniya wan yan koçberî Helebê bûn yan jî çûne Ermenistanê li wê derê bicî bûbûn. Hejmara perestgehên wan yanî ên Xiristiyanan yên olî li Qamişlo bêhtirî 16 perestgehan in lê li her yek ji bajarên din jî du heta sê kenîseyên wan hene. Gelek perestgehên wan ên mezin û sereke hene weke li Hesekê Katedraliya Qidîs Mar Circis heye ku weke kenîseya herî mezin tê bi nav kirin. Ew di sala 1956 de hatiye damezrandin. Li Qamişlo kenîseya Mar Yaqûbê Nisêbînî heye di sala 1927 de hatiye damezrandin. Her wiha kenîseya Edra heye ew jî di sala 1965 de hatiye avakirin. Kenîseya Mar Efram sala 1965 hatiye damezrandin û her wiha Kenîseya Mar Qiryaqos sala 1980 hatiye avakirin. Kenîseya Qidîs Mar Cebraîl jî sala 1993 de hatiye avakirin. Ev biyografiya hebûna Xiristiyan û Aşûriyan û Ermenan û Kildanan li Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Rojhilatê Sûriyê.